Ev dem û hemî demên we baş bînerên hêja. Pêkvejiyana li Herêma Kurdistanê di navbera pêkhateyên Iraqê bi giştî û yên Herêma Kurdistanê giştî de bi rastî mijareke girîng e û berpirs û kesayetiyên ayînî li herêmê hewl didin ku bi her awayekî biparêzin. Di vê derbarê de derhênerê dêkomenterî, derhênerê filman Seyîd Mihemed Seyîd Abdullah dêkomenteriyeke bi dirêjiya saetek û 42 deqeyan dirust kiriye ku tê de behsa vê mijarê dike. Ew di belgefîlma xwe de li gel gelek kesayetî û berpirsên Herêma Kurdistanê diaxive û her wiha serdana gelek cihan jî dike. Ji bo ku em vê mijarê bêhtir ronî bikin niha Mamoste Seyîd Mihemed Seyîd Ebdullah mîvanê me ye. Te gelek spas dikin mamoste ji bo serdana Dengê Amerîkayê. Eger ez ne şaş bim 2015 de bû dîsa em axivîn te dîsa belgefîlmek çêkiribû. Dîsa mijar ew bû pêkvejiyana li Herêma Kurdistanê. Di van neh salan de 2015 heta 2024 an çi hat guhertin û çi ferq û ciyawazî di navbera her du belgefîlmên te de hene? Zor memnûn bû bi dawetê. Me carekê dike şingî 2015 em mêvanê bernameyên gû bûn hingî ji me behsê hindê kir. Me rêxrawekî heye rêxrawek kardox bo pêkeve jiyana ayînî û netewî li Kurdistanê û hedefê me gihandinê ew pêkeve jiyanê ye bo derveyî welatê zîyatir. 2015 hingî xwe me dîkomentarî çêkiribû Kurdistan Gulzarê pêkeve jiyan bû. Ferq ciyawazî 2015 û nûke çi ye? Ew fetrê zemenî xwe me çêkir, min du dîkomentarî çêkiribûn wê fetrê zemenî yanî 2015 û 2016. Her du keş min seferê Amerîka hebû hingî. Hingî DAIŞ zor cihê di Kurdistan û Iraq û Sûriyê girt bû û ew pêkeve jiyane teqrîben bin metirsiyekî zor cidî hebû. Ema wê ciyawaziyê xwe taze me yê çêkirî wê carê ferq e. Wê carê DAIŞ nema, ema yek tiştê dike heye em nabî dilê xwe xweş bikin. DAIŞ fîzîkiyen nema, ema fikrê DAIŞ û tundrewî hişta fikrê wê may. Ew dîkomentarê min behîn tê çêkirî hem xelkî agadar ken wekî rast e DAIŞ nema, ema fikrê tundrewî hişta wê may û em tîvê beringarî wê rawestîn. Baş e mamoste, yanî min duh li ewa te belgefîlma te temî temaşe kir. Yanî saetek û 42 deqe ne. Hilbijartina dema wê te tu mebest pişt wê de hebûn ku saetek û 42 deqe bê? Ez hev xwe fîlmsaz im, ez zanim fîlm piştî 40 deqe û 50 deqe wana yanî zehmet xelk mutabê biketin. Yanî fîlmekî dirêj lê tê. Ema pêkeve jiyan Kurdistanê hinde zor e, ew 102 deqeş kêm e wextê. Te navê wê jî kirî Holy Land yanî axa pîroz. Yanî peyamek di pişt vê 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 navnîşanê de heye? Belê. Destpêkê fîlmê ji nav fîlmê ji de min behsê hindê kirî. Bo me navê kiriye Xakê Muqedes yan Xakê Pîroz, Holy Land. Edyanê Îbrahîmî ke pêk hatiye dînê Yehûdiyet û Mesîhiyet û Îslam û li her sê ayîn hatiye behskirin. Hingî xwe behsê tûfanê Nûh dikin. Hingî xwe keştiyê Nûh hemû dinya bûwe av û çendîn roj û çendîn heftê pê çû. Ew av hingî xwe nîştewe. Xwedê emir kir gotê keştî keştiyê Nûh ser xakekê pîroz ez dê miseqer kem û dê danim. Û ew kiyaş çiyayê Cûdî ye li Kurdistanê ve hindê li Kurdistan çûn xakekê pîroz e Xwedê ji nav hemû edyana de behs kirî û bi rast rastî ji xakekê pîroz e û pêkeve jiyan tê de heye. Min navê fîlmkê de Xakê Pîroz. Tu di nava ew belgefîlmê de behsa hinek hejmara dikî û heta hinek mîvan di di belgefîlmê de behsa hejmara wan dikin yanî di berî çend salan hejmara wan mesîhiyan wekû bi mîne mînak hejmara wan berî çend salan ev hinde bû piştî çend salan ew qas bû îsal wiqas e yanî ew ciyawaziya di hejmaran de tu vedigerînî çi li gor kesekî ku te rewşa mesîhiyan li Herêma Kurdistanê şopandiye? Muşkilê Şerqul Ewset yan Rojhilatê Naverast yan muşkilê Iraq muşkilekê ke heta nûke çareser nebû. Yanî hikûmet piştî hikûmetê, dîktator piştî dîktatorê hatî. Nûke dilê xwe de me dewletê Iraq dewletekî dîktator nema, dîktator Saddam nema ema hîç ferqek naketin. Hindek nîrû, hindek kesanê yasa derçoyê hey nûkeş fikrê wan fikrekî îrhabî ye, fikrekî tundra ye. Yanî tinê xwe qebûl dikin, ew ê beramber qebûl nakin. Yanî heta fetreyek pêş meselen 10 kenîse bûn Bexda hate teqandin. Roj nîye xwe xelk neyête terorkirdin. Kesayetê wan wêrê cê cê kesabetê wan nema. Meselan Saîbê Mendayî ke ew jî edyanekê îlahî ye. Hîç kesekê wan Bexda nema. Ew zêringir bûn, şolê ticaretê dikirdin. Ciyê jiyanê li wêrê namînîtin. Hala hindekê di wan berê xwe didene Kurdistanê û hindekê çine derve. Yanî ev e yek sal û du sal nîye. Ev e deha sal e ew tiştê hatiye pêş. Rast e kesê wekû em bêjin ku tu belgefîlman çêdikî, derhênan karê te ye, divê tu hêviyê bidî xelkê. Yanî di dirêjiya vê belgefîlma te de tu dawiyê dixwazî hêviyê bidî xelkê ku yanî axa Kurdistanê axeke pîroz e û pêşwaziya hemî pêkhateyên ayînî dike. Lê di rastiyê de li ser erdê em dibînin ku ev pêkhat kemîne ye, yanî ev pêkhateyên em bêjin hejmara wan kêm e hîdî hîdî koç koçber dibin û êdî kêm dibe hejmara wan hinek ji wan rengê em bibêjin çend salek din nemînin jî. Tu di vê derbarê de çi dibêjî? Rast e, axaftin te ez teyîdê axaftin te dikim ema tiviya du ciyawazî te de em bikin. Yek, ew mesîhî xwe li Kurdistanê jiyayne qedîm heta nûke hevekî xwe yê dimay, se axê xwe yê may, gundî xwe yê dimay, şarê xwe yê dimay. Ênî tu here dibînî enî çendîn ne yek du gund e. Deha gundê di mesîhî de heye li Kurdistana ke sedha sal e pêk ve dijîn. Hişta jiyana wan ê berdewam e. Enka wê berdewam e, şeqla wê berdewam e. Yanî xelk bi azadî dijîtin. Ew awarebûn û ew nemanê xwe tu behs dike yê Êrenî ye, yê menteqê Bexda ye, yê xartirê Bexda ye, yê deştê Neynewa, yê Mûsil e. Ewane ne xwe aware dibin çin. Mesela î xwe ew şerê DAIŞ hate pêş bi sedan hezar mesîhî awareyê Kurdistanê bûn. Yanî nifûsê mesîhiyê hemû Iraqê teqrîben mumkin e nêzîkî 300 hezar nefer bîtin, 295 hezar neferê di wan hatine Kurdistanê. Yanî Kurdistan ewana dihewînîtin ema Kurdistan neşid îcbar biketin ke tu tîviya hetmen lêre bimînî. Ew azadî ye. Her kesek azad e jiyana xwe ku dê hilbijirîtin. Ema li Kurdistanê eger wan pêxweş bîtin cê mekanê wan ê hey, kenîseyê di wan ê tey, xwendinê wan ê tey, ew dişin bi azadî bi xwe bijîn. Yanî Kurdistan nûke bûyte mulgiyek bo ew hewandnewey ew pîçeyê xwe tu behs dikey. Baş e mamoste, yanî li gor şehadeyên wan axiftinên mîvanên te hemiyan, bi taybetî yên ayînî hemî pesna desthilata Herêma Kurdistanê didin. Aya ev tişteke tim wiha bûye yan jî rewşeke taybet e? Ji ber em dibînin li welatên din jî kemîne tim hewl didin xwe bi desthilatê ve girêdin ji bo ku xwe biparêzin. Yanî hinek caran ew rastiya ew ew şîrîniya di navêna wan de nebe jî her dibêjin pesna desthilatê didin ji bo ku xwe biparêzin, ji bo ku desthilat êrişî wan neke. Tu dibêjî ev rewş li Herêma Kurdistanê jî wa ye yan na? Ez behsê yek mewzû dikim, meselen Matriark Mar Awa patriyakê hemû aşûrê dinya ye ke li Washington li Emrîke bû. Cihê mekan û cihê îbadetê xwe yekcarî neqlê Kurdistanê kir. Yanî ew hebxwe hatiye xwe. Yanî eger ew ew azadiye û ew timûhe nebîtin û pê xweş nebîtin xwe tu neşê kabra mecbûr key bête Kurdistanê. Yan ew yê Siryaniyê ki li Bexda cihê mekanê wî nemabû ew hebxwe hate Kurdistanê jiya. Meselen taze bû nimûne Kurdistan çend roj pêş teqrîben nêzîkê mangek pêş 700 û nizanim çendê 700 û hindek şoqe bo mesîhiyê di wê re dihête avakirin hikûmet ew erke dikişîtin. Yanî ez bêjim me bawerî pêkeve jiyanê hey. Yanî tenha mesîhî niye. Bo agadarên got em em fîlmê me em behsê mesîhiyetê keyin zortir zûm se mesîhî ya. Ema yê êzidî nefsê tişte, yê sabî emendayî nefsê tişte, yê kakeyî ne, yê bayî yê behayî ne, yê ermen in. Hingî xwe dibînin hikûmet meselen mafê wan didetê, mafê xwendinê didetê, mafê îbadetê didetê, mafê dirûstkirdinê kenîse û mezargehê wan didetê. Yasayê de te wan, parlimanê wan endamê te yî. Hingî xwe ew tiştane dibî were bîran gotê tin xwe. Hingî xwe ew kot 11 kota nemabûn yê kemînê ayîniyekan ke em behs dikîn. Yanî şerê hikûmet se hindê bû ke ewe tîviya bê te be. Ke hikûmet Dadgahê Federalî Iraqê qebûl nedikir ema bi zextê hikûmetê herêmê pênc li wan hate be. Yanî ez ewe nîşanê hindê ye ke yanî hikûmet tumûhê hey ke ewan bi azadî bijîn. Ez bawer nakim hîç meslehetekî dîke tê de hebîtin. Baş e, em behsa hikûmetê dikin di nava em bibêjin dokumenterî te belgefilma te de bêhtir dema behsa hikûmet û desthilatê dibe Partî Demokratî Kurdistan derdikeve pêş. Bi taybetî serkirdeyê Partî Demokratî Kurdistan yani Rêzdar Mesûd Barzanî, Nêçirvan Barzanî em bibêjin zarokên wan yanî mebest di vir de aye. Ew tenê piştgiriyê yan didin pêkhateyan li vê derê? Yanî ez dixwazim vê zanibim çima te tenê ew bidane pêş di belgefilma xwe de? Ne, çun ew ew tenê nîne. Meselan bo nimûne me behsê Koyê kirî. Koyê ser Partî Demokratî Kurdistan nîye. Ser Yekîtî Nîştimanî Kurdistan e. Wêrê ji me behsê kenîseyê wan ê kirî, behsê mezargehê wan me yê kirî, behsê qeşeyê wan me yê kirî. Ema rastiyeke tî wergirî, rastiyeke cografyayî heye, zortirê 95 li sedê mesîhiyê di Kurdistanê li sinûrê partî de ne. Yanî ev cografyayan we ye. Yanî mesela tu Silêmaniyê xwe hîç mesîhî lê najîtin xwe. Yan Helebcê xwe hîç mesîhî lê najîtin xwe. Mentiqê Germiyan hîç mesîhî lê nîye. Yanî cografî we ye. Cografiyê partî sinûrek bûye ke mesîhî zortir li wêrê jiyane. Ez çima vê dibêjim? Ji ber yanî dibêjim di karên wiha balkêş de yanî eger kesê derhêner xwe hinekî dûrî siyasetê bixe wê baştir be ji ber tevlîbûna siyasetê di pirsgirêkên wiha de aha dihêle ku hinekî xelk bêjin veciniqe hinekî xwe jê bi dûr bixe. Yanî ez ez bi hêvî me ku ew siyaset tevlî ew belgefîlma te nebûbê lê di jiyana wan kesan bi xwe de siyaset bi awakî rojane tê tê bikaranîn. Ji ber wir jî min dixwest ez vê pirsê bikim ji bo ez piştrast bikim ku tiştekî siyasî di belgefîlma te de nebê. Me hedefa me siyasî nebû ema yek tiştê heye mesela hikûmetê herêm yanî deselat destê partî bû ev rabirdû. Taze ji hilbijardin hate pêş û dubare her yekem derçû. Yanî xwe tu serokê hikûmet yan serokê herêm axiftinekê diketin yanî ew ew nabîte yarîkirdin bi siyasetê. Yan hingî xwe meselen cenabê Serok Barzanî komelgayê Aşûrîn îftîtah diketin yanî xwe bi tu tiviya behs bike. Yanî qezî siyasî niye, qezî ew çalakî ye. Meselen hingî xwe li Duhokê kenîsek îftîtah dibîtin, parêzgar û cemaetê li Duhokê wêrê îftîtah dikin, Meşhûr qezî siyasî niye xwe. Yanî çalakiyeke tu yê tu neşê bidey. Yanî zûme se çalakî ye ne se xwedî şexs e. Baş e ev mijar mamoste li Emerîka pir girîng e. Wextê tu dî tu di 2015 de bû 16 de bû jî ez bi bawerim tu hatî vê derê û va îsal jî têyî. Tu çi ji wan re dibêjî? Ji ber bi rastî ez li gor zanim ku Emerîkî girîngiyeke taybet didin parastina pêkhateyan li herêma Rojhilata Navîn. Meselan taze nimûneya ew fîlmê xwe taze ez behsêm yê Xakê Pîroz. Me behsê mêjûyê pêkevejiyanê kirî li zemanê qedîm heta nûke. Û nûkeş em behsê hindê dikin ke ew mesîhiyê ke haliyên li Kurdistanê dijîn bi azadî û serbestiyê xwe dînê xwe û azadiyê xwe berav pêş dibin. Ema yek tiştî dikeşê hey, min ew peyame bo Emrîkeyê hey û bo derveyê dinyaş min ê hey. Nav fîlmê xwe de ez behs dikim, ez dibême em nabî tesewur bikin ke Daiş li nav çû. Daiş eger fîzîken li nav çû bîtin, hala Daiş bi navekî dî, ferq nîye. Ew fikrê tundroyî hişta li Iraqê wicûd heye. Yanî tiviya destê harikarî bo bo Herêmê Kurdistanê dirêj kin. Meselen bo nimûne yek li ew tiştê xwe min pê xweş e hemû car bête kirin, Emrîkî hîç kate hîç wextek re'ya min nabîtin carê Iraqê çol ket, Herêmê Kurdistanê çol ket. Çun her çolkirina Emrîka û piştgiriyê Herêmê Kurdistanê li ser nebîtin, Metirsiyê hindek hêzê li yasa derçûyê teyl ki li Bexda heta hikûmetê Iraq neşête wan. Me pêştirêş me ew ê wanê dîtî, me hêrişê di wanê dîtî, me beyannameyê di wanê dîtî, axiftinê tundreyê di wan me yê dîtî. Ne tenê bo Kurdistanê, bo hemû eqwama. Ew sunne, ma wan sunne li parlimanê kire derê. Esen sunne teqrîben Iraqê taze ne nav hikûmetê de heye, ne nav parlimanê de heye. Û rojane ew şerê Herêmê Kurdistanê dikin sehindê. Be hindê ez min ew peyame bo Emrîkeyê heye ke Emrîke tîviye zor bûrdî se Herêmê Kurdistanê şol biketin û piştgîrî biketin û nabîtin şêre çol biketin. Herêmê Kurdistan bûyte molgeyekê, penageyekê bo pêkeve jiyanê. Eger nebîtin Kurd namînîtin, Mesîhî namînîtin, Êzidî namînîtin, Sabî Mendayî namînîtin, Zerdeştî namînîtin, hîç kesek lêre wicûd namînîtin. Mebesta te namînin ev ji wê pirsa min e dawiyê bê namînin yanî wê hemî koç bikin. Belê. Ji ber dixwazim bi rastî pirsekê di vê derbarê ji te bikim. Yanî tu wekû wê derhênerê van cure belgefîlman ku tu bûyî êdî şarezayek di rewşa karûbarên em bêjin pêkhateyan de li Herêma Kurdistanê. Te te geş tu geşbînî ku ew wê wê rewş baştir bibe yan jî tu dibêjî wê her biçe xerabtir bibe û renge hinek ji wan nemînin jî wek te. Eger ez bi zor bi sirahet ew axiftina kem, eger dubare cenabê te nebêje ew axiftina axiftinekî siyasî ye, em axiftinê wekî derhênerekî û wekî şexsekî daniştûyê Herêmê Kurdistanê ew axiftina kem. Eger hêzê pêşmerge nebît, eger quwetê me nebîtin, Cihê me li jiyana me li Kurdistanê nabe. Ez te gelek spas dikim. Min negot axaftin tiştê ku te kirî tiştekî siyasî ye. Min pirsek kir ka çiqas girêdana siyasetê bi bi belgefîlmê heye. Te dîsa jî bersiva xwe da. Ez te gelek spas dikim. Derhênerê fîlma Axa Pîroz mamoste Seyîd Mihemed Seyîd Ebdella gelek spas ji bo tevlîbûna vê bernameyê. Zor memnûn im. Gelek spas. Zor spas. Bînerên hêja dîdara vê carê bi dawî bû. Ta careke din her şad û bextewar bin.